Êre gundê Başqal Axa ye. Li vî demê salê xelkê vî gundî mijîlî daqûtana zeytûnan e. Ferzû digel çend kesûkarên xwe di nava darên zeytûnan, mijîlî daqûtanê ne û birîna darên hişk e. Da li sala bihêt, katê nî bidet û berhemekê baştir hebîtin. Zarokên gundî jî harûkariya wan dikin li komkirina zeytûnên daqûtayî. Ev e gundê Başxal Axa e, zeytûna nava bang e û her sal heyva yekem dikifşîn, zeytûna dad kutîn, paşê dibeyne mehsera ji dikifşîn, zeytûnê direşin, ewlê di wê şînin kêr nayên, paşê ku reş bûn dibeyne mehsera kifşîn keyne zeyt. Piştî komkirina zeytûnên daqûtayî, qonaxa duê berev cihê givaştina zeytûnan diçîn. Ev cihê givaştina zeytûnan jî ji nû hatiye dirûstkirin ji bo sanayîkirina karên xwe. Berî birina zeytûnan bo cihê givaştinê, bi ciwanî dihêne şuştin û xawînkirin. Dê bi sê qonaxa heta digete ve merheleyê ewlî dê da kutin û paşî dê vê kene ve û ku vê kire ve û dê înin kene telîsî telîsê kintir da dibiya îla telîsê kintir bît dike qewî zeyt û tişt lê nahêt ciwan nabît tilp û tişt dê digehêt ema nûke telîsê kintir Pitir zeytê lê hê tilip digena çî dê zeytekê safiyê zerdê lê hê te derê ku me kire telîsî da dê ciwan ava îlla ava germî jî bît ava germê çêd bît ava sar hîç zeytûtiş lê nahêt. Cehwer mawê çend demjimêreka ye bi ser vî telîsê kindirê tijî zeytûn dihêt û diçît. Da bihête givaştin û zeyt lê berhem bihêt. Gav ne gav jî badiyekê ava gerim bi telîsê kindir da diket da zeyta wê bihête xar. Ve mehsera wê zeytûn melê dihînê rekîne telîsî de seyda di ciwan. Mesela ku pir piştîngî merhelê dî bedeyn saet heft em dest pê dikin heta çarê. Dem navbeyna du sê saeteka biraderekî dike dihêt li min wergirît. Ew ku sê saetê xwe xilas kirin biraderê dike yê sê dihêt givşît. Dawî qonax jî piştî hatina xwara zeytî di nav birkeka biçîka avê bi ser av dikevît û bi amanekê tenik ew zeytê bi ser av keftî dihête komkirin û di amanekê taybet de dihête hilgirtin. Paşan li mal dihête vavartin û zeytê sirûştiyê zeytûnan berhem dihêt. Eve dibêjine mehsere, eve ji hewzo ye, eve ji telîsê kintir e teb'an diyînin zeytûn û cûn dê kene tê do ova germê dê şûn. Piştî wextê şuştîn dê devî ji lê girê dem telîse dovek û stîr do nediriyêt. Wextê girê do wî dê cûn ova germê lê ken û dê bisekevin. Dê bisekevin hel heftê spê de heto pêncê vorî heto zeyt lê têt. Piştî hingî ku zeytî şilê ho dê xilos keyn telîsê xwe dê şûyn û bo roşo poştir hozir keyne ve zo dê êre zeytî lê girîn. Zeytê zeytûnan baştirîn cûrê zeytî ye û salane li vî gundey bi dehan kîlo dihêne berhemînan û daxwaziyeka taybet û zûr li ser heye. Taybetî jî bo çareseriyê xelk qesta kirîna vî zeytey dikin. Îsmaîl Seîd, Kenalê Badînan Sat, Gundê Başqala Xal Devera Akrê.